احمد قیا به کلامên xwe bi dengê xwe di dilê hemû kesan de cî girtibû. Çîroka jiyana Ehmed Qaya di sala 1957 da li Malatiyê dest pê dike. Ehmed Qaya gava ku 6 salî bû bi tembûra ku dixe destê xwe dest bi jiyana xwe ya muzîkê dike. Ji ber feqîriyê digel malbata xwe berê xwe didin Stenbolê. Qaya albuma xwe ya ewil Negrî pitika min ango ağlama bebeğim li vir derdixe. Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Ba albuma strana Berbank va yani Şafak türküsü jî li giştiyê welê deng vedide û dibe hunermendeke bi nav û deng. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Serkeftinên wî gelek tiştên nebaş anîbûn serê wî. Bi gelek hincetan dozdê hatin vekirin û albumên wî hatin qedexekirin û berhevkirin. Hunermendê Kurd li ku derê neheqiyek hebe dengê xwe bilind dikir û di stranên xwe de qala neheqî û bindestan dikir. Herî dawî Ehmed Qaya di sala 1999 da di şeveke ku xelat wergirta diyar kir ku wê bi zimanê dayika xwe ango bi zimanê Kurdî stranekî bêje. Ji ber vê gotinê hin kes ew kirin dijminê welatê xwe û hunermendê navdar berê xwe da xerîbiyê û çû welatê xerîb. Ehmed Qaya ji ber wan gotinan ji welatê bav û kalên xwe ji xizm û hevalên xwe dûr ket. Hunermendê Demokrat 16 mijdara sala 2000 dema ku xebatên albuma xwe ya bi xatirê te çavê min dikir li Parîsê çû rehma Xwedê. Roja 17 mijdara sala 2000 da zêdetirî 30,000 kes beşdarî merasima cinazeya Ehmed Qaya bûn.